Niha jî Birêz Ebdulbaqî Tahir endamê Ragihandina Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mêvanê min e. Dem baş Birêz Ebdulbaqî, civîna we çawa bi rê ve çû? Pişniyar çi bûn? Û karme û hemû guhdar û temaşevanê arkê re. Spas ji rêveber û karmendê arkê re. Civîn civînek normal bû. Wek tekezî ser tiştê berê we hatine we kerem kir we got, bintaxwazê me jî ji berpirs ew bûn pêdivî û pêwîstiyê me yê girîng ji karê ragihandinê re ji me re pêk bênin wek aborî, wek alav, wek va tiştê berdest bikin û hin tensîq hebe di nav ev dezgehê ragihandinê yê hemereng yê PDKS'ê. Niha Birêz Abdulbaqî, niha di vê demê de astengî têne pîşiya we ji bo birêvebirina karê we? Belê tiştê be her karê heyî wilo bi serrast wilo ji ber xwe nameşê. Ekîd wê astengî hebin çi astengî aborî bin çi yê tensîqê bin carna jê wilo em têkilî û û pêwendiyê di nav ev dezgehê va dezgehê ragihandinê de ji kovar û dez û radyo û mewqe ev hinek hin tensîq û ew na tê xwestin. Têkilîna bêhtir ev têkilî xurt bibin û alavê ragihandinê jî alavê nû yê ku ew jî hinek pêwîst in ji me re pêk werin. We tu mekanîzmeke nû, tu pişniyareke nû we pişniyar kir ji bo pêşxistina karê we di nava bajarên Rojavayê Kurdistanê de? Belê ekîd ev ema ev tiştên hema anîne ziman me ew ji me danîne ber destê berpirsyar û me jê re got çita karibê ji me re pêk bênê û me do soz jî dane hevdû em li bêhtir pêwendiyê xwe û têkiliyê xwe li gel hevdû bikin em bêhtir tensîqê xwe dijwartir û xurttir bikin û em karibin rojane karibin têkiliyê bi hevdû re bikin ji bo astengiyê ku çêbûn em karibin zû bi zû Çareser bikin û destê xwe deynine ser. We tu plan ji bo berfirehkirina karê we we dayne be ber çavê xwe. Bo nimûne vekirina nivîsgehan, zêdekirina karmendan, ragihandkaran, rojnamevanan. Tu tiştek wiha heye li ber destê we de? Belê niha min got ev bêhtir girê me danî ber destê berpirsyar û me ew soz da hevdû em hevdû bibînin em her yek ji me ji cihê xwe ve çi çi karibê pêşkêş bike vê vê civînê rojê ku bên de em ê bi hevdû re gengeşe kin û guftogoyê kin û ka em gihane çê bi hevdû re. Belê. Birêz Ebdulbaqî di destpêkê de te behsa daxwazan kir. Hûn wekû ragihandkar, rojnamevan li Rojavayê Kurdistanê kar dikin. Dema ku we daxwazên xwe kirine bersiva berpirsê Ofîsa Navendî ya Ragihandina Partî çi bû? Bersiva wê ew jî ewî jî got tişta em karibin pêk bênin, tişta em karibin yanî tiştekî mustehîl em nikarin em nikarin sozê bidin we em ê her tiştî ji we pêk ênin tişta mumkin bê tişta em karibin pêk bênin wê ji me re hewl dê ji me re pêk bênin. Belê. Gelek spas Birêz Ebdulbaqî Tahir endamê Ragihandina Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye.